Demê tu tehiyatê bixwînî piştî tehiyata dumahîkê ji nivêjê. Çunkî gelek nivêja du tehiyatê tê de heyn. Ev e tehiyata dumahîkê ye. Piştî tehiyatê ji berî tu silavê vedî xwe ji van çar tişta biparêze. Ya êkê Allahümme înnî e'ûzû bike mîn ezabî cehennem Ya Rabbî ez xwe bi te diparêzim ku tu min biparêze ji ezaba cehnemê. Du, We mîn ezabîl qebr û ji ezaba qebrî. Sê, We mîn fîtnetîl mehya wel memat ji fitna saxbînê û mirinê. Çar, We min şerri fitnetil mesîhid deccal û ji xirabiya fitna Mesîhê Deccal. Eve çar in, Pêxember aleyhî selatû wesselam bêjit bi xwe bêjin piştî tehiyatê û ji berî silavê. Rewahu Muslim.